Dem baş bînerên hêja yên Kurdşopê. Li her derê ku hûn temaşeyê me dikin, silav û hezkirinên me ji we re hene. Bînerên hêja, ez Şadî Mîlan îro em ê bi bernameyeke taybet bibine mêvanê mala we. Bernama me ya îro li ser heştê Adarê Roja Jinên Kedkar ên Cîhanê ye. Em jî weke karmendên Kurdşopê vê rojê di serî de li tevahiya jinên Kurd û her wiha li tevahiya jinên cîhanê pîroz dikin. Îro heştê Adarê Roja Jinên Kedkar ên Cîhanê ye. Li tevahiya cîhanê ev roj bi coşeke mezin ji aliyê jinan ve tê pîrozkirin. Lê me xwest li ser girîngî û dîroka vê rojê di têkoşîna gelê Kurdistanê de rola jina Kurd û xwedîderketina wê jî bi kurtî pênase bikin. Di sala 1857 an de Neteweyên Yekbûyî roja heştê Adarê weke Roja Cîhanî ya Jinên Kedkar pejirand. Her çend ev roj di asta navnetewî de di salên 1970 de hatibe pejirandin jî, Bûyer û daxwaza pîrozkirina vê rojê ya wekî rojeke hevbeş ya jinên cîhanê di rastî salên 1800 î tê. Di heştê Adara sala 1857 an de jinan li New Yorkê grevek li dar xistin. Jinan bi greva xwe daxwaz dikirin ku demjimêra wan ya kar dakeve heşt demjimêran û heqdesteke baş ji wan re were dayîn. Lê belê di encama grevê de kargeha karkirina jina hate şewitandin û zêdetirî 100 jinan di encama vê bûyerê de jiyana xwe ji dest dan. Her çend jinan bi grevê daxwaza xwe dabin pejirandin jî, têkoşîna bi rêxistinî ya ji bo mafê jinê di salên 1900 î de dest pê dike. Di sala 1903 an de li Amerîkayê ji bo parastina mafên jinê yên aborî, polîtîk û kesayetî Koalîsyona Sendîkayên Jinan hate sazkirin. Di yekşema dawî ya sala 1908 an de jinên sosyalîst li New Yorkê ji bo mafên xwe yên dengdan, polîtîk û aborî meşek pêk anîn. Her wiha ev roj weke yekem xwepêşandana Roja Jinan tê pejirandin. Li Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê lêgerîna jinan ya ji bo mafên xwe di sala 1909 an de jî bi beşdariya 2000 kesî xwepêşandanek pêk hat û piştî vê xwepêşandanê bi beşdariya 20,000 jinên karker yên tekstîlê greveke giştî hate destpêkirin. Karkerên jin di greva xwe de daxwaz dikirin ku şert û mercên xebata wan were başkirin û heqdestek baş ji wan re were dayîn. Koalîsyona Sendîkaya Jinan pêwîstiya jinên di vê grevê de pêşwazî kir û kefaleta jinên ku di vê xwepêşandanê de hatibûn girtin da. Her wiha têkoşîna jinên Emrîkî li ser jinên Ewropî jî bandoreke mezin kir. Di sala 1910 an de li Kopenhagê Konferansa Jinên Sosyalîst a Navneteweyî ya duyemîn hate lidarxistin. Di konferansê de Clara Zetkin û Rosa Luxemburg derbarê rojeke jina ya cîhanî de ku jin bikaribin tê de daxwazên xwe bînin ziman, pêşniyarek kirin û pêşniyara wan hate pejirandin. Piştî vê biryarê ku rojeke teqez nehate diyarkirin, yekem roja cîhanî ya jinan di 19 Adara 1911 an de li Almanya, Awustralya û Danîmarkayê hate pîrozkirin. Girîngiya vê rojê ew bû ku Key ango Qiralê Prusyayê di sala 1948 an de hin reform mohr kiribû ku di nava wan reforman de Ji bo jinan jî ew mafên ku bikaribin dengên xwe bi kar bînin hatibû dayîn. Lê belê ev reform nehate pêkanîn. Pîrozkirina heştê Adarê weke Roja Cîhanî ya Jinan jî di sala 1972 an de bi rêxistineke mezin ya bi navê Tevgera Adarê li Sydneyê dest pê kir. Piştî ku Neteweyên Yekbûyî di navbera salên 1975 1985 an weke deh sala jinên Neteweyên Yekbûyî îlan kir, di şazdehê Kanûna 1977 an de jî heştê Adarê weke Roja Cîhanî ya Jinan îlan kir ku were pîrozkirin. Êdî piştî vê biryarê endamên Neteweyên Yekbûyî heştê Adarê weke Roja Cîhanî ya Jinan pîroz kirin. Wekî ku li cîhanê heştê Adarê Roja Jinên Kedkarên Cîhanê tê pîrozkirin, li Kurdistanê jî ev roj xwedî wateyeke girîng e. Jinên Kurd jî weke hemû jinên cîhanê di dîrokê de ji bo mafên xwe bi helwest bûne. Jinên Kurd di sala 1919 an de li bajarê Stenbola Tirkiyê Komeleya Pêşketina Jinên Kurd damezrandine. Ev komele ji aliyê 11 jinan ve hatiye damezrandin û bûye xeta berdewamiya tekoşîn û xwedanhelwestbûna jinên Kurd heta roja me ya îro. Berî her tiştî Kurdistan wekî welatekî bindest û dagirkeriyeke navneteweyî lê hatiye ferzkirin û ji her aliyekî ve hatiye parçekirin. Di vê wateyê de barê herî giran jî dîsa li ser milê jina Kurd bûye. Hemû êşên ji ber dagirkerî û şerê bi salan bargiraniyeke mezin li ser jina Kurd çêkiriye. Li Kurdistanê jin bûye dayîka êş, kul û derdan. Lê ji aliyê din ve jina Kurd li her çar parçeyê Kurdistanê di têkoşîna li hember dagirkeriyê, zulm û zordariyê de xwedî helwêst û xwedî seknekî birêxistinî bûye. Di parastina çand û zimanê Kurdî de li gel hemû siyaseta tunnekirin, bişaftin û asîmîlasyona dewletên dagirker, jina Kurd bûye kelha parastina çand û zimanê Kurdî. Her wiha jina Kurd ji Leyla Qasiman heta digehe bi hezaran lehengên qehreman li Başûr, Bakur, Rojhilat û Rojavayê Kurdistanê gelek pêşengên xwedî helwêstekî hizra neteweyî derxistin û li hemû qadên jiyanê û tekoşînê de bûn pêşengên bidestxistina mafên demokratîk û netewî. Yek ji van mînakên herî berbiçav jî ew e ku li Rojhilatê Kurdistanê jinên xwedî helwest weke mamosteya zimanê Kurdî Zara Muhemedî ye ku li hember polîtîkayên tunnekirin, asîmîlekirin, êrîşên li ser çand, ziman û dîroka netewa Kurd a rejîma Komara Îslamî ya Îranê bêdeng nema û heta dawiyê xwedî li helwêsta xwe ya neteweyî derket û îro Zara Muhemedî bûye mînak ji bo jinên Kurd li her çar aliyên welêt. Her wiha ji qadên şer heta digehe qadên huner, siyaset û dîplomasiyê jinên Kurd bi awayekî herî çalak cîh girtine û têkoşîna azadiyê de pêşengên herî sereke ne. Ji ber vê jî dirûşma Jin, Jiyan û Azadî wek hêmayê asta serkeftina têkoşîna rizgarîxwaziya gelê Kurdistan, Ji dirûşmekî wêdetir bûye pîvanek. Jinên Kurd tenê li hember dagirkeriyê na, di heman demê de li hember paşverûtiya nava civaka Kurd de jî bûn xwedî helwêst. Di civakên modern de çawa asta pêşketin û azadiya civakî bi azadî û pêşketina jina wê civakê ve Girêdayî tê pîvan, di wê wateyê de jî jinên Kurd asta pêşketina civaka Kurd gehandin astekî gelek pêşketîtir û dikare bê gotin ku jinên Kurd tenê ji bo Rojhilata Navîn na, di heman demê de ji bo hemû jinên cîhanê bûn mînaka xwedî helwêstbûna dij paşverûtî û asta pêşketina civakê. Têkoşîna gelê Kurd li hember dagirkeriyê bi gelemperî berdewam dike. Li Herêma Kurdistanê destkeftên girîng ê gelê Kurd bi destûra mayînde ya Iraqê ve heta astekî hatiye misogerkirin. Her wiha li Rojavayê Kurdistanê jî heta astekî rewşeke baş a gelek bi derfet derketiye holê û li wê qadê jî tekoşîn berdewam dike û derbaskirina yekrêzî ya nav mala Kurd a li Rojavayê Kurdistanê ve ew destkeft dê misoger bibin, lê bi taybetî li Rojavayê Kurdistanê tekoşîna jinên Kurd a li hember terorîzmê li Kobanê giheşte asta herî bilind û jina Kurd li hemû cîhanê bû sembola têkoşîna dijî paşverûtiyê û ji aliyê hemû mirovahiyê ve jî ew pênase û maf ji jina Kurd re hate dayîn. Her wiha li Bakur û Rojhilatê Kurdistanê jî Têkoşîna gelê Kurd bi awayekî berdewam dike. Gelê Kurd ji bo bidestanîna mafê xwe yê serekî yên wek netew têkoşîna xwe berdewam dike û jinên Kurd di têkoşîna hember dagirkeriyê de xwedî rol û bandorekî gelek berbiçav û çalak e. Ango dikare bê gotin pêşengê tekoşînê ye û bi serbilindî xwedî li nirxên xwe yên netewî, civakî, çandî û mirovî derdikeve.